Ez ê ji we re behsa êrişên Tirkiyê bi dronan li ser Rojavayê Kurdistanê û deverên Rêveberiya Xweser bikim. Zanin yanî di van demên dawî de Tirkiyê êrişên xwe yên bi dronan yanî bi balafirên bê pîlot li ser Rojavayê Kurdistanê deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Hesedê de zêde kirine. Di sê hefteyan de Ji vê meha Nîsanê dronên Tirkiyê neh caran Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser û bargeh û otombîlên berpirsên Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û cihên asayîşê topbaran kirine yan jî bombebaran kirine. Di encama wan êrişan de heft endamên HSD'ê ji wan sê jin bûn canê xwe ji dest dane, 17 kesên din jî di encama wan êrişan de birîndar bûne. Ew êrişên ku bi dronan çêbûne li ku derê kengî çêbûne grafîk ji we re hatiye amadekirin. Roja yekê meha Nîsanê yanî vê mehê droneke Tirkiyê otomobîlek li ser riya M4 Rodko a navdewletî riyeke gelekî nas kiriye li başûrê Tirbe Spiyê bombebaran kiribû, tê de kesekî canê xwe ji dest dabû, du kesên din jî di wê êrişê de birîndar bûbûn. Sê Nîsanê yanî sê vê mehê di êrişeke droneke Tirkiyê de dîsa li dijî otomobîlekê li bajarokê Til Temir endamekî serkirdayetiya giştî ya Encûmena Leşkerî ya Suryanî û wergêrek yanî tercûmanek di wê êrişê de birîndar bûbûn. Roja çarê Nîsanê vê mehê di êrişekê de dîsa li dijî navenda asayîşê li nahiya Zirgan, nahiya Zirgan derdora Serêkaniyê ye, gelek caran tê topbarankirin, bombebarankirin, li bakurê rojavayê Hesekê ye. Di wê êrişê de sê endamên asayîşê jî birîndar bûbûn. Roja nehê meha Nîsanê, meha çaran, dîsa di êrişeke droneke Tirkiyê de li ser malekê li navçeya Zirgan dîsa sê kes Yek ji wan jin bû, sê kes birîndar bûbûn, yanî du zilam û jinekê. Nehê heman mehê yanî meha Nîsanê vê mehê li gundê Girê Kezebê yan jî Girê Kepezê naskiriye, girekî naskiriye li aliyê Dirbîsiyê li wê derê ku ser bi gundê Qeywan ve ye ew Girê Kepezê 13 kîlometran dûrî bajarê Dirbîsiyê li wê derê Droneke Tirkiyê xaleke pasewanên sînorî yên Hesedê bombebaran kiribû, di encamê de du endamên Hesedê canê xwe ji dest dabûn, şehîd bûbûn û du endamên din jî di wê êrişa drona Tirkiyê de birîndar bûbûn. Şazdeh meha Nîsanê li gundê Til Tewîl li gundewarê Hesekê droneke Tirkiyê xaleke hêzên Natûre, hêzên Natûre hêzeke Aşûrî ye, Di nava Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de cih digire, bombebaran kiribû. Di encamê de du kes birîndar bûbûn, yek ji wan endamê hêzê Natûre bû û yên din jî kesekî sivîl bû di nava wan kesên ku di wê êrişê de birîndar bûbûn. Roja bîstê Nîsanê îro 27 meh ye, yanî berî hefteyekê du êriş bi dronan hatine kirin. Yekem, êrişa yekê li nêzîkî nexweşxaneyekê bû li bajarê Qamişlo. Tê de di wê êrişa yekem de navendeke hêzên asayîşê hatibû bombebarankirin. Êrişa duyem li ser riya di navbera her du gundên Êdiqê û Textikê de bû li gundewarê Kobanê. Tê de otomobîlek hatibû bombebarankirin û bi temamî hatibû şewitandin. Di wê otomobîlê de çar endamên HSD'ê sê ji wan jin bûn, canê xwe ji dest dabûn. Yek ji wan hevseroka Desteya Parastinê ya Herêma Fûratê bû. Roja 21 Nîsanê vê mehê li gundê Til Demşîk li gundewarê Til Temre jî Pêgeheke hêzên leşkerî ya Aşûriyan ku ser bi Encûmena Leşkerî ya Til Temirê ve ye hatibû bombebarankirin. Di encama wê êrişê de jî sê endamên hêzên wê hêza girêdayî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD birîndar bûbûn. Ji destpêka sala 2022 îsal ve heta niha hejmarek giştî ya êrişên Tirkiyeyê bi dronan Li ser navçeyên Rêveberiya Xweser gihîştiye 24 êrişên Tirkiyê yên bi dronan. Di encamê de 17 kesan canê xwe ji dest dan, di nava wan de du zarok hebûn, pênc jin hebûn û deh endamên hêzên serbazî. Yanî kesên ku canê xwe ji dest dabûn her wiha 53 kes jî birîndar bûn. Di meha çile yanî meha yekê sê êriş hatibûne kirin. Îsal 2022 sê kesan canê xwe di wê êrişê de di wan êrişan de ji dest dabûn. 13 kes birîndar bûbûn. Di meha Şibatê de îsal meha dudiyan deh êriş hatibûne kirin. Heşt kesan di wan êrişan de canê xwe ji dest dabûn. 21 kes jî birîndar bûbûn. Di meha Adarê de, di meha derbasbûyî de, meha sisiyan du êriş hatibûne kirin ji aliyê Tirkiyê ve bi dronan, di wan her du êrişan de du kes birîndar bûbûn. Ev e bîlançoya îsal ya êrişên hêzên Tirkiyê bi dronan li ser Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser.